Temaşevanên hêja îro sêzdemîn şehadeta avakerê ya Yekîneyên Parastina Gel bi Bûrîn YPG Xebat Dêrik e. Weke îro Xebat Dêrik şehîd bû bi vê yekê yek ji wan kesên ku YPG ava kir li Rojavayê Kurdistanê û parastina civakê kir ji çetên DAIŞ'ê. Di wê wextê de êdî yanî em dikarin bêjin kesayetên ku şer dikirin şervanên herêmê ser tiliyan dihatin ser jimartin. Lê Xebat Dêrik gelek şervan ava kirin, gelek şervan perwerde kirin û şer li dijî DAIŞ'ê dikir. Xebat Dêrik bi wê taybetmendiya xwe ya jîrbûn û cêhatîbûna xwe ya sivik di şer de dihate naskirin. Îro li bajarê Dêrikê Xebat Dêrik tê bîranîn. Ji bo vê yekê em ê berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê bîranîna Şehîd Xebat Dêrik de bi me re parve bik. Gelo çi peyamê îro didin piştî 13 sal di ser şehadeta wî re? Bela rast dem baş te re û hemû temaşevanên Ronahî TV re. Şa rastî jî îro salvegera çardemîn a şehadeta avakerê Yekîneyên Parastina Gel YPG Şehîd Xebat Dêrik e. Bi boneya rojê rastî jî merasîmekî bîranînê ji bo Şehîd Xebat Dêrik niha li bajarê Dêrikê bi taybet li em bêjin waregeha Kornîş tê lidarxistin. Rastî jî Aras Xwete jî niha di pêşkêşiya xwe de behsa Şehîd Xebat Dêrik kir. Rastî jî avakerê Yekîneyê Parastina Gel YPG îro bi ruhê şerê gelê şoreşgerî, bi ruhê berxwedana Eşrefî û Şêx Mexsûd îro li Dêrikê tê bibîranîn. Bi hazirbûna gelên bajarê Dêrikê em bêjin herêma Koçerat, herêma Berav rastî jî bi sedan Îro niha li wargeha em bêjin Stadyuma Kornîş beşdar bûne ji bo Şehîd Xebat Dêrik bi bîr bînin. Peyama we jî rastî jî her tim berê jî ew bû niha jî ew e ew ê li pey xeta şehîdê xwe bin, ew ê tekoşîna xwe dewam bikene heta ku Sûriyekî demokratîk û nenavendî ava bikin. Rastî jî a rast em niha dixwazin peyama malbata Şehîd Xebat Dêrik bigirin di çardemîn salvegera şehadeta wî de xwedî çi peyamê ne, xwedî çi hestê ne, hemwextî va êrişên ku Em wextî va êrişên ku ji aliyê çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz ve çeteyên Hemzat, çeteyên Emsedî ku li ser her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî kirin, niha jî hewl didin êrişê Dêrhafirê bikin. Em dixwazin peyama malbata Şehîd Xebat Dêrê bikirin. Bira wî birêz Hisên Ramadan me re amade ye. Mamoste Hisên eger tu kerem ke bi derê enê ser we sax be em bêjin çardemîn salvegera Şehîd Xebat Dêrik em bi bîr tînin û bejna xwe li ber şehîda tawînin. Wî wek malbata Şehîd Xebat Dêrik di çardemîn salvegera şehadeta wî de xwedî çi peyamê ne îro? Baş e em jî spasiya we dikin. Çardemîna Şehîd Fermandar Şehîd Xebat de hemû şexsê malbatê şehîda de hemû şexsê fermandarê me de Em fermandariya Şehîd Xebat de heta em bikin fermandariya Şehîd Ziyad de hemû tekoşînê tekoşerê me ku di Helebê de tekoşîn û berxwedan kirîn şexsê va hemû şehîda de em bîr tînin bejna xwe tewînin. Em daxwaz dikin ji Rebbil Alemîn ku hevalê me yê birîndar ku Eşrefî de tekoşîn û berxwedan kirin em şifayekê acil ji wan dixwazin. Em peyama Şehîd Xebat 14 saliya wî de bi rastî jî me gavekî me gavekî 14 sala me gavê dîrokî avêtin. Me tekoşînekî dîrokî me ava ava kir. Her fermandarekê me, her hevalekê me ku şehîd dikeve, her komîtanekê me şehîd dikeve ev di gorî merhela Rojhilata Navîn, em bijîn gorî merhela em bijîn parçê Kurdistanê de guhartin û veguhartin çê dibin. Yanî ne tiştekî wilo em bijîn hêsanî ye ku her fermandarek me tekoşînek û berxwedanekî dike. Her fermandarek me merhelekî derbas dike. Em wek peyama malbat em wek peyama malbata Şehîd Xebat em bijîn bila serê hemî malbatê me, hemî gelê me, serê tekoşerê me, serê Rêber Apo sax bê, serê gelê me yê hevalê hazir. Hazir bê sax bê. Em peyama me ji bo gelê me em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Em ê keda şehîda em ê li erdê nehêlin. Doza şehîda di sala 52 sal derbas kir ji bo xebatê şehîda, ji bo keda şehîda, ji bo gelê vî gelê henê em ê vê doza henê em ê bişopînin. Çiqas temenê wê na jî çi bê em bijin çi ji pêwîstiyê ji bo me wek malbat tê xwestin. Em her demî jî nava tekoşer û em bijin berxwedanê de ne. Qet em rojekê ji vê rêxistinê em qut nebîn, em ê qut nebin jî ji bo vê na em xem û xeyalê van şehîda ê ku ji bo vî gelî xwe şehîdê xistîn ku gelê Kurd bigê azadiya xwe, ku gelê Kurd bigê rometiya xwe em ê li ser vê tekoşîn bikin. Em newin merhela niha de, merhela niha de em newin leystokê qirêj, em newin pîlanê qirêj, em. Şerekî taybet li ser gelê me tê meşandin. Em ê li hember wa tekoşînê bikin. Em ê li hember wê xiyanetê, li hember wê qirêja ku îro ser gelê Kurd tê meşandin ku îro merhelekî qirkirinê ye. Muamaretê duwelî, muamaretê navxweyî ku îro dixwazin gelê Kurd qird bikin. Hema bila her kes bizanê em îro di merheleyê serkeftinê de ne. Em îro merheleyê gavê me yê dîrokî ne. Ji bo vêna jî her kes li hember me disekine. Ji bo vêna jî her kes dixwaze me tine bike. Em îro tine nabin. Netewa demokratîk, biratiya gela, felsefa Rêber Apo netewa demokratîk em pêk tînin û em ê vê bişopînin. Bila her kes wê xem û xeyalê de bê, gavê dîrokî yê me ne, serkeftin a me ye ji dervê vêna tine ye. Çiqas êrîşên dijmin bêne ser me, em ê parastina xwe bikin. Çiqas muameretên dijmin bêne ser me, em ê em ê vê muamera vala derêxin. Bila her kes wê bîr û baweriyê de bê. Em taybet malbatê şehîda em bêjin bila em ê em ê xwedî li keda şehîdê xwe derkevin. Em ê li xwedî doza Rêber Apo derkevin. Em ê ti carî xeta şehîdan erdê nehêlin. Ez dîsa dubare dikim. Serkeftin a me ye. Îro merhela tewazina siyasî, eskerî îro em in. Îro hêzê me, îro hêzê me di navnetewî re hêdî em bijin hereket dikin. Hêdî her kes me qebûl dike. Hêdî ti kes nikar quwetê me yê eskerî hêdî bişkîne. Hêza sereke îro em bijin Rojavayê Kurdistanê de, Sûriya giştî de. Hêdî hêzê me yê sereke ne, hêzê me yê parastinê ne. Em ê her demî parastina gelê şoreşgerî em ê pêk bînin. Em ê gavê parastina gel pêk bînin. Em li ser vî esasî kar û xebatekî dikin wek malbatê şehîda. Em ê di nava vê hemî aloziyê ku têne kirin û em ê vê tekoşînê berdewam bikin. Em ê tîca xeta şehîdan erdê nehêlin. Gelek spas. Spas ji bo we, ji bo hemû gelê hazir. Em peyama xwe dikişînin ji bo hemû gelê xwe. Em dijin bila serê we sax bê, serê gelê me sax bê. Silav, spas, serkeftin, spas. Spas, spas, Belê Aras rastî jî peyama malbata şehîd Xebat Dêrg jî di çardemîn salvegera şehadeta wî de bi vî rengî ye wek we jî niha temaşe kir. Rastî jî niha di van kêliyan de merasîma bîranînê merasimekî merkezî ya rastî bi rê ve diçe. Ev merasîma bîranî jî ji aliyê saziya malbatê şehîd a bajarê Dêrêkê ve hatiye lidarxistin. Rastî jî çardemîn şehadeta şehîd Xebat Dêrek bi ruhekî em bêjin şoreşgerî îsal tê bibîranî bi ruhê weke me niha destpêk dike ji anî ser ziman bi ruhê şerê gelê şoreşgerî ye bi ruhê em bêjin şehîdên her du taxên Şêx Mehsûd Eşrefiyê bi ruhê fermandarê serdemê şehîd Ziyad tê em bêjin bîranîn. Rastî jî yanî Peyama gelên Dêrekê ew e ku şehîd xebat bo vîn bo vîna gelek ku em bêjin xewn û em bêjin xewnê ku şehîd xebat Dêrek dixwest pêk were ê û li ser rûyê erdê pêk hatine. Ew jî avakirina yekîneyê parastina gel YPG bo avakirina hêzên cewherî bû. Rastî jî yanî gelên Dêrekê wê peyamê didin ku şehîd xebat Dêrek bûye mîneka wêrekî em bêjin fedakarî û parastina rewa. Berê Aras. Belê nûçeganê me Diyar Hesam gelekî spas ji bo te û malbata şehîd Xebat Dêrik ji xwe îro em dibînin bi sedan bi hezaran şervanên wî li qadên pêş li eyniyên pêş yê şer dikin li dijî dijmin gelekî spas ji bo nakê we.